Doktor Ebdulkerîm Omer Hevserokê Desteya Pêwendiyên Derve yê Kantona Cizîrê mîvanê min e. Doktor bi xêr hatî me niha raportek li ser ew jin û zarokên DAIŞ'ê ku li cem we ne me raportek pêşkêş kir. Ti pêwendiyên we piraniya wan ji derveyî Sûriyê hatine. Ti pêwendiyên we li gel wan welatan hene ku ew girtiyên DAIŞ'ê di kampa Roj de hemwelatiyên wan welatan in. Qet we tu pêwendî danîne ji bo ku hûn wan vegerînin welatên wan? Dem baş silav û rêz. Hejmarek gelekî mezin li cem me ye çi şervanên DAIŞ çi jin û zarokê wan e. Bi rastî ne li kampa Roj tenê ne, li kampa Roj in û li kampa Hol in û li kampa Eyn Îsa ne. Hejmara şervanên DAIŞ ê li cem me 500 û tiştek e. Hejmara jinê DAIŞ îhsaiya berî şolê 20 roja dor 550 jin in û derdora 1200 zarokî li cem me ne, ji 44 dewletan e, xeyrî ê xwecihî ê Sûrî. Ji bo me pirsgirêkek pir mezin e, barekî pir giran e û tevaya dewletên wan kî wek goka agir dixwazin nav bavêjin nav çavê me, kesî gol wa bi xwedî derkevê tune ye. Ev doseya va DAIŞ'ê li cem me ji xwe li cem Desteya Karê Derve ye. Em bi pêwendiyan re, bi têkiliyan re ne bi dewletin eleqedar an dewletin ku hemwelatiyê wan li cem me ne. Hinek me radestî Rûs kirin, hinek şîşanî bû, jin û zarok bûn. Hinek malbatin Endonosî, hejmara wan dor sih kesayetî bû di nav zilam û jin û zaroka de, me ew jî radestî Endonosya kirin. Berî çend rojekê Ofîsa Pêwendiyê YPJ'ê jinek Amerîkî û çar zarokê wê na radestî FBI kirin. Niha em û hikûmeta Kenedî di diyalogê de ne. Keneda dixwaze hemû hemwelatiyê xwe çi şervan û çi jin û zarok radestî xwe bike. Me me ew formê wa hatine dagirtin, em dokumentê wa hazir dikin ji bo xatirê radestî xwe bikin. Barekî giran e, tevaya wan a kê bê dokumentin. Yanî hinek jin hene çar zarokê wan e, her zarokekî ji bavekî ya, her bavek ji welatekî ya. Yanî barekî pir giran e, em tenê nikarin Gelekî mişkileke gelekî mezin e doktor. Ji xwe muhakeme jî Bêguman, bêguman. Her yanî bi rastî jî hema çekdarê DAIŞ'ê kîjan jin dîtiye, xwestiye kiriye jina xwe û zarok jê çêkirine û dev jê berdayê çûye yan jî hatiye girtin yan jî hatiye kuştin. Ti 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 kesên li wê derê ku li cem wan e naxwazin vegerin welatê xwe, dibêjin em ê li vê derê bimînin hene? Hinek hene, yanî bêhtirî wa bi taybet jin û zarok dixwazin vegerin welatê xwe. Hinek hene dibêjin em naxwazin vegerin welatê xwe. Lê pirsgirêk bi rastî ne ew e. Pirsgirêk ku kesî li wa bi xwedî derkeve nîne. Welatê wa li wa bi xwedî dernakevin. Yanî hinek dewlet hene dibê wa bikujin. Ji xwe li cem me kuştin tune ye. Li cem me li gor qanûnê me ji xwe edam jî tune ye. Û em ê ferz bikin me muhakeme kirin û hikmê xwe derbas kirin. Peye wê herin ku derê. Ew jin û zarok yanî hatine perwerdekirin di bin hişmendiya DAIŞ de wê çawa bêne îadet tehîlkirin. Ji bo wilo em ji war dibêjin di riya ragihandinê de, di riya e-maila re, di riya pêwendiya re em dibêjin yanî heta îmkan heye di riyên dîplomasî de em ê bixwazin wa radestî wa bikin lê heta talî ku xwedî lê dernekevin me gotiye Netewên Yekbûyî jî me gotiye îro civînêk me bi Amerîkiya re hebû ev mesele me bi wan re nîqaş kir me gotiye heta dawî wexta ku me dît kesî ku wilo xwedî dernekeve hingî jî wê biryareke me hebe ew biryar çi ye em ê di wextê wê de bistînin. Doktor tiştekî din meselen te behsa ew kesên ku yanî tund hatine perwerdekirin, radîkal hatine perwerdekirin. Gelekî zehmet e çi zarok be, çi jin be, çi zilam be. Cihên we hene li wê derê ku wana hêdî hêdî îslah bikin ku ji wê tundrewî bi dûr kevin. Qet perwerdekirina we heye di nava kampan de? Li gorî Ji xwe şervanên DAIŞ'ê ûnakî di hundirûyê girtîgeha de ne, wekî dî jin û zarok di hundirûyê kampa de ne. Li gor îmkan û derfetê xwe, li gor îmkanê ku destê me de ji ber heta di wê de ti alîkarî bi me re nabê. Li gor îmkanê destê me de bi taybet zarok têne perwerdekirin. Lê wek gomanî ziman hejmareke pir mezin e, barekî pir giran e. Yanî çawa DAIŞ wek xetera DAIŞ di îtarê civaka navdewletî de. Bi tensîqê me karîbû em wek dewleta DAIŞ bişkînin. Di nerîna min de ev pirsgirêk jî pirsgirêkeke navdewletî ye, gereke di îtarê civaka navdewletî de yanî çawa me karîbû bi hevdû re muwaceha DAIŞ bikin, gereke em bi hevdû re jî muwaceha vê xetera herî mezin bikin. Ji ber bi rastî jî xeterek pir mezin e. Tu zanê pê yanî mentiqa ne gelekî bi ewle ye, yanî hemû di pêşerojê de her tişt mimkin e. Mimkin e di demekê de di nav me û rejîmê de tiştek çêbibê, mimkin e di nav me û tirka de tiştek çêbibê. Tê bigot tiştekî wiha çêbû, ew tiştê ku li Efrînê çêbû. Û hinek ewlekariya wê nake û istiqrara got mentiqê de hinekî lev ket. Wê wê wed'ê va çawa bê? Ev ê hatine ku derê? Wê berê xwe bidin ku derê? Ji bo Doktor, barê we jî giran e. Hemû îhtîmalata ji war didên, em hemû dixûtata. Doktor Abdulkerîm, bêguman barê we gelekî giran e. Rast e, xeterek pir mezin e, barê me giran e. Baş e, ew welat tu dibêjî 44 ji 44 welatan DAIŞî li cem we hene, çi zarok, jin û mêr. Lê ev welat dema ku dibêjin em van naxwazin ji ber ku ev werin cem me dibin bela serê me, xeterê li ser ewlekariya emna me ya netewî çêdikin, baş e hûn ê wan çi bikin diktor? Ne min got yanî hinek welat hinek welat wek Brîtanya hinek Ên man qesta min ên man. Diktor ên man. Mufareqa. Ên man meselen. Ên ma. Mufarek. Mesela hûn difikirin yani mesela tiştek tiştek hat tiştek hate bîra min. Mesela zarokên wan doktor ez tenê tenê min xwest fikra xwe bigim. Zarokên wan hûn difikirin dema pêş de dema ku nehîştin vegerin yani ew welat xwedî li wan dernekevin. Hûn difikirin zarokên wan derxin bibin meselen mekteban dibistanan yan jî rê li pêşiya jinên wan vekin ku biçin nava xelkê de êdî tevlî wê civakê bibin? Yanî heta ji me tê em wê pirsgirêkê dixwazin bi giştî bi we re nîqaş bikin û heta îmkan heye em ê bihêlin her dewletek hemwelatiyê xwe bibê cem xwe. Ez ê tiştekî mufareqeka yanî ecîb ez ê ji we re bêjim. Îro sibehê îmeylek ji me re hatiye ji Wezaretê Karê Derve a Belcîka dibêjin em amade ne em zarokê piçûçik bibin. Zarokan ji me re bişînin, hinek navayî ji me re dişînin. Di bin çi, di kîja yasayê de û di bin kîja qanûnê de em ê karibin wê zarokê ji destê, ji nav destê ciya wê derxin û bişînin cem wan. Yanî tiştên xerîb çêdibin di vê mesela, di vê pirsgirêka çi DAIŞ'a de û çi malbatê wa de. Bi rastî jî heta niha yanî kesî ku lê xwedî der derkevê nîne. Îro wek heyeta Emerîkî me nîqaş ware kir, wa jî digot em dixotatin her mezin dikin. Gerek em waciha vê pirsgirêka mezin di karekî navdewletî de çêbibê. Wa jî digot em ê dixotata bikin li dewletên go DAIŞ'ê wa û li cem wana herekê bixwazê wa radestî xwe bikê. Em muhawele dikin em vê ji hevdû cidwa nekin. Yanî em bêjin her ev melef bilkamil bi hevdû re divê bê nîqaşkirin. An her dewletekê were hemwelatiyê xwe bibê cem xwe an muhakemak li vir çêbibê, muhakemak navdewletî çêbê ew DAIŞ'ê li cem me Yanî hebne dadgehê û hikmê xwe li welatê xwe derbas bikin. Yanî bê giştî ya dixwazim bêjim ev pirsgirêka herî mezin divê dîtarekî am de û dîtarekî navdewletî de em karibin bi hevdû re muwacehayê bikin. Em tenê bi têrê nakin. Heta niha em muhawele dikin di rêyên dîplomasî de di aliyê diyalogê de em wa bişînin welatê we lê ku ew derfet nedane me û heta talî li me dî ew îmkan nîne hingî Me ji war jî gotiye û di ya ragihandinê de jî em dibêjin û îro jî em dibêjin hingî wê biryareke me hebe ew biryar wê çi be em ê di wextê wê de bistên. Belê. Kurd hene di nava wan girtiyên DAIŞ'ê de yên li cem we. Yanî çi zilam çi jî jin. Belê, belê. Belê yanî Kurd hene ji Tirkî, Kurd hene ji Başûrê Kurdistanê, Kurd din hene ji Ewropa jî hatine, rast e. Yanî DAIŞ yanî şervanên DAIŞ jî hene Kurd û wekî dî jin û zarok jî Kurd hene û berî demekê hinek Jin û zarokê Başûrê Kurdistanê me me şiyandin ji malbatê we re ji aliyê Silêmaniyê wanakê. Aha ey me Sûriyê hene Kurdê me Rojava dizanim yanî Kurdê Rojava pir ji yanî ji fikra tundrewî ya dînî dûr in lê hene qet di nava wan de. Taybetmendiya Taybetmendiya wedayê Kurdê Rojava binê ew yanî ev şoreşa ku li Sûrî dest pê kirî di dema heft heyva de wek ku hûn pê zanin bi deha partî û tevgerên siyasî çêbûne. Yanî tiştê balkêş li vê de tevgerek siyasî pênc kesayet jî xelfiya wê ya îslamî tune ye. Ji bo wilo ewa te jî gotî taybetmendiya wedayê Rojavayê Kurdistanê bi rastî Çi DAIŞê Kurd Rojavayê Kurdistanê ne DAIŞ û ne jin û zarok destê me tune ne. Gelekî spas ji ofîsa me ya Qamîşlo Hevserokê Desteya Têkiliyên Derve ya Kantona Cizîrê Diktor Abdulkerîm Omer mîvanê bibû.